Li Diyarbekirê navend û sembola keda destan sûka şawitiya dîrokiya Sûreyê ku di vê sûka bedew û hêja de pîşeyên ku bi keda destan tên kirin berxwe didin ku hebûna xwe bidomînin. Yek ji mînakên vê rewşê jî Saîd Bîngölê 77 salye ku 70 salin berberiyê dike. Dahata Saîd Bîngöl tenê têra debara wî dike û ji ber wê her çiqas dixwaze dikana xwe mezin û nûjem bike jî bi derfetên kêm karê xwe didomîne ku di dikana xwe ya biçûk a sûka şawitî de ye 52 salin kirêdar e û bi vê dukana biçûk zarokên xwe mezin kiriye. Heft salî min dest pê kirî heta nîro çiraxî kirî ji xelkera min çiraxî kirî şoxulê min ez mezin bûm min xelfetî kirî piştî xelfetê çûm eskeriyat min dikan vekirî giş bi vîya we çû yani emrê min giş di berberiyê da çû yek miriye şeş hebene çar qîzik min danim mêr lawik jî min zewcan çû İstanbulê ce min nesekinî min giş bi vê berberiyê we xwedî kirî wallahî vî sinetê me we xwedî kirî. Saîd Bîngölê ku yek ji kevintirîn berberê Diyarbekirê ye pîşeya xwe bi hezkirinek mezin dike û li Diyarbekirê jî deng vedaye ku heta ji ber ked û xebatên wî yên berberiyê jûra berberan a Diyarbekir jî wek spasiyekê xelatek bo wî amade kiriye. Elemeyle yapılan bütün işler hemû karên ku bi destan tên kirin gelek hêjan e. Saîd Bîngöl jî bi vê kargeha biçûk hem zarokê xwe daye xwendin û hem jî zarokê xwe zewcandiye. Ev jî ji bo wî jî û ji bo me jî cihê serbilindayiyê ye. Di vê qeyrana aborî de giring e ku mirovek wisa bi temen karibe bi keda destê xwe debara xwe bike. Di dikana Saîd Bîngöl de musluqa avê nîne û bi amûrên berê karê xwe didomîne û tenê ye şagirtek wî jî nîne lê dibêje heta ku temenê wî têrê bike ew ê berberiyê bidomîne. Saîd Bîngöl dibêje ne tenê ji bo debarê ji ber ku gelek jî hez dike vê pîşeyê dike û dibêje eger ew carek din jî were dinê dê dîsa berberiyê bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.